هەموو جووتکارên Herêma Kurdistanê li seranserî Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî di gotara xwe de got armanca me ew e Kurdistanê bikeyne sebet. Serokweziran Mesrûr Barzanî di gotara xwe de behseweyekê kir xelkê Kurdistanê armanca me ew e bibe berhem hêner nek jî bikarhêner. Armanca me dîsa ew e jî ku jêrxaneya aboriya bihêz ji bo Kurdistaneke bihêz avedan bikin û biafirînin. هەر ئاوەدان بێت کوردستان. ئێستاش داوا لە ڕێزدار مەسرور بارزانی سەرۆکی حکوومەتی هەرێمی کوردستان دەکەین گوتارێک پێشکەش بکات. بەرێ بنیاتێ پرۆژەیە بە بازارکردنا گەنمێ جوتیارên Herêma Kurdistanê û dabînkirina asayişa xorakî li Herêma Kurdistanê jaliyê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî û cêgirêwî Qubat Talabanî û Wezîra Kiştûkalê û herwiha Serokê desteya Weberhênanê Herêma Kurdistanê û herwiha jaliyekê din jî ve jaliye kompanya xweşnav nûnerê wan ew berê biniyatê hate danan. Bi navê Xwayê gewre û mihreban زۆر بەخێر بێن بەڕێزان ئەزیزان خوشحاڵم کە ئەم دەرفەتە ڕەخساجارێکی تر لە خزمەتیەوەدا بین. لە ناوەڕاستی سەدەی ڕابردوو لە شکەوتی شانەدەر لە ناوچەی بارزان ئێسک و پرووسکی مرۆڤی نیاندەرتاڵ دۆزرایەوە. Mesrûr Barzanî di gotara xwe de behseweyekê kir ku peywendiyeke dîrokî di navbera Kurd û Kiştûkalê de heye lê enfal û cînosaydê bi serê Kurdan hatine em pêngavên gelekê zêde ji vê sektorê paj daxistine. Behsa gundê Çermûkir yek ji gundên gelekên dîrokiye li Herêma Kurdistanê û yekemîn cihê ku Kiştûkal têde hatiye çandin û berhemên Kiştûkalî têde bûne ji hêlekê din behsa şikefta şanedar kiriya Snorê de vera Barzan ku ew ji yek ji mînakên berhemhênan û berepêdana sektorê Kiştûkalê bûye di nav Kurdan û pêşî 5000 salan zêdetir. Mesrûr Barzanî gotî em dixwazin wan qonaxên zehmet û piştgoxistina vê sektorê gelekê giring derbas bikin ji îroşon da armanca me ew e ev sektore zêdetir pêş da bikeve. Ji hêlekê din behsêweyekê jî kir ku armanca me ew e xelkê Kurdistanê bibe berhemhêner nek jî bikarhêner. Ji bo vê armancê jî ya ji destê kabîneyan hema hikûmeta Herêma Kurdistanê tê ji bo jêrxaneyeke bihêztir Kurdistaneke bihêztir em ê berdewam bin. هەوڵی جددیمان داوە بۆ ئەوەی داهاتەکانی کوردستان هەمە جۆر بکرێت وە گرنگیەکی تایبەت بە کەرتی کشتوکاڵی بدەین. Ev proje li bo hewlêrê ku Evrûke berê binyatewî hate danan zêdetir ji 205 milyon dolara jaliye kompanya cêbecêkar be Evrûke hate danan. Wezareta Kiştûkalê di meha ava ev sale de girêbestek di gel sê kompanyan îmza kir bû bazarkirina genmê cûtiyarên Herêma Kurdistanê li ser wê bi nemayêjî salane 500,000 ton genim ji cûtiyarên Herêma Kurdistanê li ser taserî parêzgehên Herêma Kurdistanê dê bête kirin. Li gorî wê girêbestê ev sê kompanya dê sayl û aş û kargehên dîkê yên peywendîdar bi hemû bajarên Herêma Kurdistanê dê avedan bikin û biryara ji îroşin da ku xemeke geleke mezin ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve bi bazarkirina gen û cihê cûtiyarên Herêma Kurdistanê û kêşeyên çendîn salên derbasbûyî di vê kabîneyê de çareser bikin. Serokweziran Mesrûr Barzanî di gotara xwe de behseweyekê kir xelkê Kurdistanê armanca me ew e bibe berhem hêner nek jî bikarhêner. Armanca me dîsa ew e jî ku jêrxaneya aboriya bihêz ji bo Kurdistaneke bihêz avedan bikin û biafirînin. Ji bo navê jî ev projeyekê herî giring e ji bo cûtkarên Herêma Kurdistanê ku di salên 2015 û 16 û 17 de hê jî pareyê cûtiyarên Herêma Kurdistanê zêdetir ji 500 milyon dînaran ji aliyê hikûmeta Iraqê ve hêşta jî nehatine dan gen mêwaniye ev sala jî ku kiriye hêşta jî nîva pareyê zêdetir ji aliyê hikûmeta Iraqê ve nehatiye dan. Yani ji bo navê jî ev projeyekê herî giring e ji bo Herêma Kurdistanê ji hêlekê din behseweyekê jî bikin ku li Herêma Kurdistanê bi gelemperî 39 aşiyên hene ku mehane 62,000 tonên genimî dikene art û di salekê de nêzîkî 650,000 tonên
آری برهمتینن آبادانکردن و جێبەجێکردنا وی پرۆژەیەکی دەبێ بە هەفکار و پاڵپشتێکی زێدەتر ji بۆ موراڵە هەموو جوتکارên Herêma Kurdistanê li seranserî Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî di gotara xwe da got armanca me ew e Kurdistanê bikeyne sebete salikeka xarnê ji bo tevahiya Iraqê û dişyanên me de heye vê armancê cêbecê bikin ne tenê ji bo bazarkirina berhemên xorakî û cotkariyên Herêma Kurdistanê armanca me ew e pîşesaziyê divan berheman da bikin yek ji wan armanca jî Evrûkiya li serdestê kabîneya nehema hikûmeta Herêma Kurdistanê hate cêbecêkirin û danana berê binyatê projeyê bi bazarkirina genmê cotiyarên Herêma Kurdistanê û dabînkirina asayişa xorakiya Herêma Kurdistanê li her welatekê ku nekarin ew xarinê li ser sifreya wan e dabîn bikin nikarin bibine xudan axiftin û biryareke siyasiya bihêz jî ji bo navê Serokweziran gotî ji vê pêngavê û pêngavên dahatî em dixwazin wê bigihînin armanca me ew e ku jêrxaneya avbûriya Herêma Kurdistanê bihêz bikin û spasiyên xwe jî arastê hemû cotiyarên Herêma Kurdistanê kirin û destxweşî li wan kirin ji hêlekê din jî di axiftina xwe de Serokweziran behsê koronayê kir dîsa xast Xelkê Kurdistanê bi gelem herî xwe ji vê vayrûsê koronayê biparêzin got di gotara min a pêşnihada û dema vekirina rêya cotsaydiya di navbera Hewlêr û Duhokê da ku rêyekê stratêjîk bi rêya Gopal tête naskirin ev rêya dikare hêsankariyê bike ji bo hatnoçûna tevgera bazirganî û ya xelkê asayî wê çaxê jî Serokweziran Mesrûr Barzanî gotibû ez daxwaz ji hemû xelkê dikim xwe ji vayrûsê koronayê biparêzin demsala payîz û zistanê demsaleke metirsîdar e ji wê çaxê heta niha gelek kes bûne qurbanî bi hizaran kes rojane tûşî vayrûsê koronayê dibin dîsa xast Xelkê Kurdistanê xwe û kes û kar û heskirî û xizmên xwe ji vayrûsê koronayê biparêzin کەسوکارەکانتان بپارێزن بۆ ئەوەی بە تەندروستیەکی باش بتوانین ئەم جۆرە پرۆژانە دروست بکەین و بەردەوام بین لە ئاوادانکردنی کوردستانی خۆشەویستمان و بەهێزکردنی ژێرخانی ئابوووریەکی بەهێز بۆ وڵاتەکەمان من جارێکی تر دەستخۆشی لە هەمووتانەکەم سوپاسی هەمووتانەکەم و هیوای سەرکەوتنیش بۆ کۆمپانیای جێبەجێکار و بە تایبەتیش هیوای سەرکەوتن و ژیانێکی خۆشتر و هەموو جۆتیارە خۆشەویستەکانی کوردستان دەخوازم هەر سەرکەوتوو بن سوپاستانەکەم. زۆر سپاس بۆ بەڕێز سەرۆکی حکوومەتی هەرێمی کوردستان. ئێستاش بەردی بناغەی پرۆژەی بە بازارکردنی گەنمی جوتیارانی هەولێر لەلایەن بەڕێزان مەسرور بارزانی سەرۆکی حکوومەتی و جێگری سەرۆکی حکوومەت و وەزیری کشتتوکاڵ و سەرۆکی دەستەی وەبەرهێنان و بەڕێوەبەری کۆمپانیای خۆشناو دادەنرێت. بفەرمونون. Serokweziran Mesrûr Barzanî di gotara xwe de behseweyekê kir Xelkê Kurdistanê armanca me ew e bibe berhem hêner nek jî bikarhêner armanca me dîsa ew jî ku jêrxaneya avbûriya bihêz ji bo Kurdistaneke bihêz avedan bikin û bav ji bo we jî ev projeyekê herî giring e ji bo jotkarên Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî di gotara xwe da got armanca me ew e Kurdistanê bikeyne sebete salikeka xarnê ji bo tevahiya Iraqê û dişyanên me de heye vê armancê cêbecê bikin. daman ڕشتووە بناغەی ژین. Ev proje li bo Hewlêrê ye ku Evrûkiya berê binyatê wî hate danan zidî
ملیۆن ئەڤروکە هاتە دانان وەزارەتە کشتتوکاڵی دمەها ئا بە ئەف ساڵەدا گرێبەستێک دەگەل سێ کۆمپانیان ئیمزا کرد بۆ بازارکردنا گەنمێ جوتیارێ هەرێما کوردستانê لەسەر وێ بنەمایەژی ساڵانە 500,000 تۆن گەنم ژێ جوتیارên هەرێما کوردستانê لەسەر تاسەری پارێزگەر هەرێما کوردستانê دەبێتە کڕین